Wizareta Derve ya Amerîka ragihand ku ew pabend e bi civaka navdaletî re ji bo sizadana rejîma Sûriyê li ser hemî kiryarên û binpêkirinên wê li dijî sivîlan li Sûriyê. Li bîranîna duwem ya komkujiya Xan Şêxûn û ya yekê li ser êrişa kîmawî li ser Duma Wizareta Derve ya Amerîka li ser Twîtera xwe nivîsandiye ku ew ê berdewam bin di hewlên xwe de ji bo parastina yasayên navdewletî li dijî bikaranîna çekên kîmawî. Beriya niha jî her sê welatên Amerîka û Brîtanya û Fransa birêya daxuyaniyekî fermî rejîma Sûrî agadar kirin ji egera bikaranîna çekên kîmawî li dijî sivîlan û soza sizadana wan. Her sê welatên navborî tekez kir ne ku ew ê piştgiriya gropa lêkolîna navdewletî bikin ji bo bi destnîşankirina berpirsên bikaranîna çekên kîmawî li Sûriyê û diyar kirin ku ev gefeke giring e ji bo sizadana berpirsên van êrîşan. Ji aliyê xwe ve Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî ragihand ku bersiva herî baş li ser komkujiyên rejîma Sûrî û hewlên Rûsyê di deverê pîstiya wê bi tevgereke navdewletî giring heye. Hevpeymaniya Niştimaniya Opozisyona Sûrî serbar kir û got ku kiryarê rejîmê pîwistiya wê bi lev û tevgerekî navdewletî heye ku têde rejîma Sûrî û Îran û Rûsya neçar bibin ku li ser biryarên navdewletî erê bikin û pabendiyê bi proseya siyasî bikin li gorî daxuyaniya Cinêv û biryarên Encûmena Ewlehî hijmara 2218 û 2245.